Duh derengê êvarê li gundê Çêqilme yê girêdayî navçeya Raco li Efrînê, grûpeke ji çekdarên YPG'ê êrîşî mala hevalên PDKS'ê kirin û di encamê de Cemal Sîdo û neviyê wî Cemîl Sîdo yê 15 salî hate girtin. Doktor Luqman Sîdo ku kurê Cemal Sîdo ye ji Rûdawê ragihand ku bavê wî û biraziyê wî ji aliyê YPG'ê ve li malê hatin girtin û got ku YPG amîra çapkirinê ya PDKS'ê jî heciz kir. Doktor Luqman ragihand ku biraziyê wî Cemîl Sîdo bi şaştî ji ber bavê xwe ve hatibû girtin. Lê piştî lêpirsînê û lêdanê, YPG ew serbest berdan û got ku YPG jê re gotine ku wan ew bi şaştî girtine, ji ber ku wan wê bavê wî Ehmed Sîdo bigirtine. Niha jî YPG li Ehmed Sîdo yê ku endamê Komîta Herêmê ya PDKS'ê ye digerin da ku wî jî bigirin. Di daxuyaniya xwe de Doktor Luqman got ku ji ber ku malbata wan hemû hevalên PDKS'ê ne, ew têne girtin ta ku hevalên PDKS'ê li navçeya Raco nemînin û got ku bavê wî 75 sal ye û saxlemiya wî ne baş e û ew hevalekî kevne di partî de û daxwaz ji ENKS'ê û rêxistinên mafê mirovan kir ku YPG neçar bikin ku bavê wî serbest berdin. Li gundê Qêsim jî do êvar YPG mamosteyekî dibistanê gund bi navê Hemîd Fewzî Şêxo girtin ku ew alîgerê PDKS'ê ye û heya niha kes nizane ew li ku ye. Sala borî di 17 Adara 2013 de dema ku grûpeke mezin ji çekdarên YPG'ê derdora gund ji çar aliyên ve dorpêç kirin da ku Luqman û birayên wî ve bigirin û di encama gulebarandina guleyan bi ser gund de xortek 21 salî bi navê Şêrvan Sîdo ku neviyê Cemal Sîdo ye jiyana xwe ji dest da û Luqman Sîdo û birayê wî Barzanî û bavê wan Cemal sê rojan hatin girtin û roja 18 Adarê cemawerên partiya navborî hevalên xwe Şêrvan spartin axê. Li aliyeke din jî û li gorî hin çavdêran ev çend roj in ku YPG li gundên navçeya Bilbilê civînan li dar dixin da ku xortan bibin ser rêbendan li gundên Qestelê û Meriskê ku her car eniyên şer li wan deran çêdibin. Û li gorî jêdera Rûdawê li gundên Opila, Qizilbaşa, Qestela Xidriya û Kûtana YPG civîn ji xortên 18 salî heya 40 salî re li dar xistine û ji wan re gotiye ku divê ew bi zorê herin ser rêbendan yan jî ew ê bêne girtin. Hin hevalên PDKS'ê dibêjin ku YPG zorê li hevalên wan li wan gundên navborî dike da ku herin ser rêbendên YPG'ê li Qestelê û Meriskê. Sedemên berdewambûna girtin û kuştinê hemû vedigerin ser nelhevatina di navbera partiyên Kurd de li Sûriyê ku heya niha nikarîbûn xwe bikin yek ku her aliyek ji wan rêkeftinan bi aliyê din re ji opozisyonê dikin bêyî ku ew weke Kurd bi hev re rêkeftinan bikin û bicî bikin. Cumart Hemdûş, Rûdaw.